Ji we re tiştekî bêjim ji bo ku hûn şiyar bin, we natirsînim lê di van demên dawî de li Rojavayê Kurdistanê diz zêde bûne. Meselen dema ku hûn bi haleteke dizînê hesiyan yan jî we şubhe li kesekî kir yekser aliyên pêwendîdar agahdar bikin. Li cîhanê li welatên herî pêşketî jî wiha ye rewş. Yanî mesela dema ku xelk dibîne ku tiştekî haleteke dizînê tiştekî bi vî awahî heye yan jî kesek heye sûc dike yan jî sûc kiriye bi hêzên xwe yên emnî re yekser dikeve pêwendiyê bi wan re dibe alîkar bi taybetî Eger hest bi karekî xerab kirî yanî. Ji bo girtina diz û sûcdaran jî asayîşê li Rojavayê Kurdistanê dest bi operasyoneke berfireh kiriye. Herî dawiyê çi bûye? Li Hesekê hêzên asayîşê şubhe dikin ku li malekê hinek diz û sûcdar hene.